Rom heta vê derê hatin çend wext derbas kir heta hûn gihan? Teqrîben çar saet heta em gihiştin vêrê. Dema hûn hatin pêlên avê hebûn, mewc hebûn? Gelek hebûn mewca bes hema Xwedê me xilas kir elhamdulillah. Çend kes bûn di wê belemê de? Teqrîben 40 bûn. 40 insan bûn gel aîlê xwe. Yanî gel biçîkê we teqrîben 40 bûn. Hûn çend roje gihane Kos li vê derê? Eva teqrîben çar pênc roj em li vêrê ne. Li benda çi ne? Tem benda bîtaqê xwe ne yanî gelek wext jêr divê û texîr dikin niza çima. Û alem jî gelek vêrê ye. Bi rastî gelek nexweş e. Yanî em dixwazin zî xelas bê de em jî biçin riya xwe de. Gelekî nexweş e vêrê bi rastî. Hûn ê ji vê derê hûn dizanin hûn ê bi ku de biçin? Xwedê me berê xwe daye Almanya. Em bijîn diçin Almanya. Û gava piştî vê hûn dizanin ku der e? Em dizanin. Em dizanin. Berî niha heval me heval çûne ji me re gotina. Em dizanin nexweş e bes me em çawa kin mecbûrî ye. Xwarin, razan, nivistin çawa ye niha li vê derê? Xwedê baş e wilo munezemat wilo gelek munezemat wilo misaeda bi alemê re dikin yanî baş e gelek baş e. Tu serê xwe li ku derê diçû yan cilê xwe eger bixwazibî tu çawa dikey yanî tu hin xêmeya dane çadira dane? Xwedê wextê niha me wilo me konek ji xwe re aniya min jî bes çi em çûne otêlê em şevekê mesel man me serê xwe minakê şiştin heta ca navê me were em baxîr em herin. Belê. We çend pare dan heta hûn ji Bodrum gihane Kos? Ema şixulê 1300 dolarî me dan. We hemûya yan ya her yek ji we? Na serê serê neferî 1300 dan. Yani ji bo van sê çar saeta hemû ew pare hemû. Xwedê wilo nakin. Divê yani em xwe bigihîne cihê xwe ji bo wilo kin. Belê. Hûn çend kes di vê çadirê de dirazên? Hûn hemû? Ha em hemû. Şeş xwe. Cihê we heye? Cihê me baş e. Xwe debirên. Xwe debirên. Li vê derê nexweşî çênabin di navbera we xelkê din de? Xwedê me weke dibêje em me xwe li hevdû girtiye Kurdê Rojava me xwe li hevdû girtiye. Bi rastî çêdibin tişt yanî dizî çêdibe gelek tişt çêdibe bes em wekî dibêje me xwe li hevdû girtiye. Wextê em dinivin jî çar dinivin do devê dergehê dimînin heristiyê dikin. Ji rast e jî herestî heye. Erê wala heke nebê dê xiradê me çi? Xeyme ye ne xanî ye. Ca do harisin û çar dinivin. Her sê saeta do tên û êdî çi dinivin. Her wisa. Heta divê sibe. Ev taamula polîsa li vê derê xelkê gazinde dikirin yên UN'ê gazinde dikirin li gel we çawa ne polîs? Xwedê bi rastî me tiştek li wanekê nedîtiye yani wekî dibêjî me bes me tiştek nedîtiye wextê me hatine me tiştek me tê ezaj ji wanekê nedîtiye bi rastî ji polîsa bes dibêjin dibêjin nexweş e dibêjin taamula wan nexweş e em jî wekî dibêjî em cihê xwe ne her em li hêviya qaxetê xwe ne çê bin da biriya xwe biçin. Hûn zanin hûn çend ji Esîna dûr in? Em zan teqrîben neh saet. Ba xêrê em hêviyayê ne heta werê qaxetê me çêbin neh saet heta em bigine wêrê em zan. Hûn ji ji Rojava ji kî re Rojava ne? Ez ji Qamişlo me. Hevalên te? Ew jî hemî ji Qamişlo ne. Çend sal e tu ji Rojava derketî? Eva teqrîben pênc sal. Li Başûr bûyî te got ne? Ez li Başûrê Kurdistan bûm. Ez li Dihokê bûm min li firnê şûl dikir. Wez'a wê dî jî nexweş bû, şûl kêm bû, tişt kêm bû. Me jî me got em biçin berî wez'a xirabtir bibê. Yanî ev rêkê ev rêke jî hebû, bi rastî nexweş e jî rêk. Bes mecbûrî me got em biçin çêtir em em bê kar bimînin, bê şûl bimînin. Me jî. Malbatên we li ku derê ne niha? Rojava ne. Belê. Xwişk û bira û zar, dayik û bav. Xwişkê me û dayika min bavê min xir Rojava ne. Bes birayê min li Almanya ne. Birayê te jî gênc in, ciwan in, di emrê te de ne. Yek jî meztir e û yek jî biçûktir e. Her Ew çima derketiye? Hûn dikarin ji me re bêjin yanî sedem çi ye? Hûn dibêjin rewş li wêrê şer e, hûn dibêjin tecnîd heye, hûn dibêjin xerab e, yanî çawa ye ew? Hema hemî tişt ji hemû aliya ve nexweş e. Yanî şûl nîne, divê yek şûl kê, divê yek eyla xwe birêve bê, divê mesrefa we yanî nîne ne naqedê li wê derê. Birayim jî eva teqrîben ê mezin ê ji meztir eva sê sal e teqrîben du sal e li Almanyayê ye ew zî ve çûye. Ew ê piçîk jî ew ê jî piçîktir esker bû. Eskerê hikûmeta Sûriyê bû. Heta me xelas kir teqrîben eva pênc şeş hêve ew jî me firê kir nefsî vê rêka gostê min ka me ew firê kir.